افدم و حمید من و خوش تماشاوان هیجا هم بخیر هاتنه برنامه نو یا باسی روش ها کردستان 24 شهر باکوری کردستانی لگل خو بنگهک برفره آبن پیکرنا مافی مروان درخستیه پیش هر وها خباتین سیویل دموکراتیک دبن مترسی و گفن پر آلی دجی دخوازن گوتنا خود سیاست و جیان آجواتی یا باکور ده بریوه ببن خباتین آلترناتیفی باکور دچه آستیدنه د تورا ما یا دوام آباسی روجده گل سروک گشتی پارتیا دموکراتا کردستانی باکور سرتاچ بوجاک استودیا ما یا دیاربکر ام دی وی روشه بنرخینه ترکیه د سیاست خویا در ودب آوای گشتی دیار دناف هن حولین گوهراندنان ده اف یک بتایبتی د سیاست روجلاتا ناوین ده خو دیار دکه گلو ترکیه برای آخوا گوهراند گلو ترکیش دوستین خویه حتی ایرو دور دکه و بنیارین خویین حتی ایرو را دبه هفکار پرسین گریدایی وی بابتشی دی سرش استودیا میا دیار بکری لگل اکادمیسیان وهاب جوشکون ام دگرند است برز جوشکون دست پیکه ده بخیر هاتنه گرم بو کردستان 24 و باسی روش اجبر دست پی بکم گلو ترکیه سیاستا خویا دروده روجلاتا ناوین ترک گلو برای آخوا گوهراند نرخاندنات دوی بابتی دچینه gelek spas dikim kekim vakta emli revşa Türkiye mezedikin siyaseta Türkiye mezedikin em dibinin ki libra guherandine ki mezin heyi vi guherandine beri her tişti de Suriye xo nişandıdı siyaseta Suriye xo nişandıdı Türkiye hatta iro vakta siyaseta Suriye dimeşan Armancaki heri mezin hebu o duhus Suriye rejim bu guherinin yani Türkiye hatta iro dugot gerek Esad rejime Esad her rejimi ki nüh avabı o viyay siyaset bingaha siyaset Türkiye bu. Lebeli em anka mesedikin vi siyaseti hati guherandın. Türkiye iro le Suriye siyaseteki nüh dimeşini. Kora bir siyaseti beri her çeşitli Türkiye'de bir em yekitiya Suriye diparizin o diparizin jibo viji ev İran o Rusya siyaseteki nüh dimeşinin. Vi siyaseta nüh le Moskova'yı zaten derk etmeyden. Moskova'yı nav her du se devlete de beyanname ki hat imza kırın o hat deklare kırın. Divi beyanname deji em siyaseta Türkiye'ki nüh dibinin yani hatta Türkiye'li Suriye çıdıgot vana ankaçızı ki serikşandi siyaseteki nüh dimeşini. Brez coşkun guherandina ve siyaseti gelo bandora kuştina Karlofya Ankara'lı bu yan diçavadı. Yani kuştina Karlof bu yereki mühim bu yereki Greek bu yani her şey gerek enviyat teslimkin fakat ez baver dikim em giştik vi guherandına mezin em giştik nikarım bu kuştina Karlov Gredin beri her şey Türkiye'li Suriye siyaseti iki dimeşan fakat vi siyasete hoda evduhus ne dahat holi mesela Türkiye muhalefeta Suriye per destek iki mezin iki mezin davan lebeli levi muhalefeti de tişti evduhus neket holi. Libra Türkiye mecbur siyaset hava guherandlı ali de rejim her vaha de aliyen muhalefeta Suriye'yi deji Türkiye aliyen cuda yen muhalefeta Suriye'yi pişgiriya van kirdi. Despeke de te gotungo pişgiriya birayen Müslüman kir. Pişti ve na de betaybeti Rusya'yı ve demeji got ku Türkiye pişgiriya Daeş'e kir. Bu sahate binav kirin hatta د جوینا انتالیادا حتی گوتون کو پوتین اویک ج اردوغان رژی گوتو بو لی پیشتی و پیشتگریا النصرا کر خواست مخالفتی الادلبی کم بکی گلو و سیاستا خوی حتی ایروجی بو گهرینی ترکیه Yani bir pişkiriye daişedir hakikiyat hem Rusya hem Amerika'yı devan hep bu fakat hafta beri Amerika ve ide xuda gaveki piştavet yani go Türkiye hatta iro destek ne daişe pişkiriye daişe ne girti lebeli emzanın Türkiye muhalefet adını yani muhalefeta arteşa Suriye'ye azat benevi şemsiye dehatici ve muhalefete gerek
pişkirîkî mezin lêda fakat vî muhalefetê heta îro tiştê jê tê xistin dernexist holê viya evkî mezin bû viya tesîlekî mezin bû ji bo guherandina siyasetê. Li alî dinê Türkiye ez bawer dikim derheqê rejîma Sûriyê jî informasyonekî rast agahîkî rast xwedî agahîkî rast nebû. Çünkü Türkiye di fikirî rejîma Sûriyê jî wek rejîma mesela Libya wek rejîma Tunusê ew ê demekî kin de ew ê bela bibe vê rejîmê piştgiriya vê rejîmê ew xwaz zêdetinê fakat dawiyê mêzekir durum ne were yani du heb devletê mezin alîkî devletê İran alîkî devletê Rusya piştgirîkî mezin li rejîma Sûriyê kirin. Belê kek wiha niha li Sûriyeyê bê li rojhilata navîn bê du bere hebûn yani bereyek em bêjin bereya NATO, bereya Rojava, bereya Amerîka gotê de Türkiye jî beşek ji wê bereyê bû her wiha hevkarên wê herêmî jî hebûn weke Erebistana Suudî wekî Qeter yani Türkiye gelo gava ku niha pişta xwe didê wê siyasetê beramberî wêna jî tu reaksiyonê ji van welatê din jî wê wernegirê. Kekî rewşekî zelal li ortê heye gerek enviya bibînin navbera Türkiye û müttefikî wê berê mesela wek Amerîka wek Avrupa navbera Türkiye van müttefikê kem mesafe zêde dibe viya belli yani her du alî jî viya dibêjin li vir kî suçdarî derheqê viya de gelek fikrê cuda henin mesela Türkiye dibe vê siyaseta Obama bû vê siyaseta Anka li rojhilata navîn bela bû fakat mesela Amerikayê o Yekîtiya Avrupayê jî derheqê vî encamede derheqê vê encamede Türkiye suçdar dikin fakat kî suçdar û merekarî derheqê vê münaqeşa bikin lê berê tiştekî li ortê heyî ew jî navbera Türkiye û müttefikê kem vedibe mesafe navbera van mesafe van zêde dibe lê belê em nikarin viya bêjin yani Türkiye bi temamî pişta xwe NATO zivirandî Türkiye bi temamî pişta xwe Yekîtiya Avrupa zivirandî û bi Rusya û bi İran kar dike tiştekî wer tuneyî fakat Türkiye Lê te got wekî müttefikê kevin te wisa navkir kek wiha te got müttefikê kevin ger Amerika ger NATO ger Yekîtiya Avrupa müttefikê kevin ê Türkiye'ye bin Türkiye müttefikê nû bigerê gelo Türkiye ya got sala 1950 duyan ve di NATO de ye yani wê tu barekî tu encamekî nedê ku ew welat jî li hemberî Türkiye hest helbestekî werbigir. Yani vî müttefîkî vî tekîliya müttefikî yine berdevam dike. Berê her tiştî gereken viya bêjin. Yani Türkiye vî müttefikî ji ortê re nekirî ya jî NATO Yekîtiya Avrupa vî müttefikî ji ortê re nekirî. Fakat tekîlî wek berê negerme. Ez dixwazim viya bêjim, viya tespît bikim. Yani her du alî jî anka wexta dikevin tekîlî kî wek berê navbera wan negerme sarîtî ketî ortê. Türkiye viya dibine ji bo viya jî dixwaze li polîtikaya rojhilata navîn ji xwe re alternatîfekî çêbike. Vî alternatîfê jî bi Rusya û bi İran tekîliya xwe zêde dike. Anka wexta em mêze dikin rewşa Sûriyeyê de fikrê Türkiye û Rusya û İran nêzîkî hevdû bûye. Yani hinkî meselada nêzîkî hevdûnun. Mesela her sê dewlet jî dibêjin em Yekîtiya Sûriye diparêzin. Li virade nav wan de münaqeşekî tuneyî. Belê en müşkilata mezin ev Esad çi biba. Türkiye digot gerek Esad here ve Esad daha Suriye berdewam nake. Lê belê rewşa Suriye viya jî ortê rakir. Anka Türkiye kek wiha ger em saeta vegerîne berê ger em yani takvîmê vegerîne hinekî berî salekê yani gava ku belafira Rusî hate xistin serkirda yetiya Türkiye bixwe jî yani Serokkomar Erdogan bixwe jî gelek cara diyar kir û helbestê xwe beramberî Rûsyayê diyar dikir digot ku ger belafirên leşkerî ê Rûsî bikevne sahaya hewayî ya Türkiye mafê Türkiye'ye gu wan bixe û em ê wan bixin jî helbestekî wisa werdigirt her wiha li hemberî Esed wekî gotê diyar kirî edebiyatekî gelekî hişk êrîşkar de hate bikaranîn. Li hemberî İranî jî wekî dijberî herî mezinê herêmê de hate binavkirin. Gelo vê baweriya Rusya, baweriya İranê, baweriya Sûriyê
bi vê müttefikê xwe nû Türkiye vere? Yani vakta nav devlete de em siyasete de devlete mezedikin libra kar serbaveriye nameşi ser menfaat edimeşi her du ali çukas menfaat xud Paris'in çukas van menfaat xud karın bimeşini Libya mezedikin rast salki beri vakta em revşat navera Türkiye ve Rusya mezedikin libra revşeki gelek xarap bu yani nezik ma bu libra pevçüneki derkevi fakat nav salki de beni pir avder bas bu yani Türkiye Rusya jî li Suriye ji xwe re yeksanekî nûh înşa kirin anka ser vî yeksanê siyasetekî nûh dimeşînin. Mesela Türkiye du heb armanca wî hebû. Armanca wî yekî ji sînora xwe Daişê dûr bixistin. Gerek ji bo vêya jî gerek li ser axa Suriye operasyon çê bikira. Fakat waxta navbera wî Rusya xerab bû tiştê imkana vêya tune bû. Ji bo wî gerek berê her tiştî navbera xwe ya Rusya baş kir. Dîsa Türkiye dixwist nav kantoni PYD de qadekî evlehî çêkî ji bo kantoni PYD negî hevdû. Ji bo vêya jî gerek li axa Suriye operasyon çê bikira gerek imkana vêya heba eger hûn bi Rusyayê re û bi Îranê re pevçûn nav pevçûnê dibin hûn vêya nikaribûn çêkirin. Ji bo wî Türkiye vî siyaseta xwe guherand. Yani berê her tiştî siyasetekî diplomasiyakî nûh ava kir bi Rusya ile karê rewşa karê xwe hinkî baş kir ve İranê re dîsa wer siyasetekî meşand. Ji bo wî Türkiye karibû mesela anka vî Mertela Firatê vî operasyona Mertela Firatê çê bike. Her du alî jî yani ser bawerî, ser samimiyetê gerek mere nepeyve ez gerek mere nexwînî van kara van karê polîtik. Belê heger em werna ser sahaya menfaatê jî birêz coşkun. Ger em werna ser sahaya menfaatê jî niha Rusya menfaatê wê na berjevendiyên wê gelekî berfereh ku di rojhilata navîn de hene. Heta Sûriyeyê wekî yani hebûna xwe stratejîk di heremê de binav dike. Her wiha İran di stratejiya xwe di heremê de tê gotin got hîlala şîa dixwazê pêkbêne berjevendiyên wê gelekî Kurd di heremê de hene. Türkiye li hemberî wê na berjevendiyê wê di aliyekî tir de hate dayîn. Gelo wê Türkiye bikaribê di vê daîreya berjevendiyan de berjevendiyên xwe ji ser berjevendiyên Rusya, ji ser berjevendiyên İranê ve bide sepandin de heremê de. Yani Türkiye libra beri her tiştî ez bawer dikim wexta politika Suriye mezediki beri her tiştî siyaseta xwe gora tehlikaya PYD dimeşînin. Yani evî beri her tiştî dixwazi ki vê kantonê sêheb kantonê PYD negîjin hevdû ya jî nav wan de bira yekîtikî çênebe. Ji bo vîya yani ji bo vî armancê ji bo vî hedefa xwe siyaseta xwe ya Suriye giştik hat guherandin. Yani anka Esad kabul dikir ji bo çi Esad kabul dikir ji bo li evkê li Suriye li war PYD ji bo PYD li bira rêveberîkî destê xwe de qezençnekê ji bo vêya dimeşîne. Wexta em mêze dikin heta îro Türkiye vêya qezenç kiriye yani dixwest nav van sêheb kanton negî hevdû vêya Rusya jî kabul kir, İran jî kabul kir, ser vê kabulê zaten Türkiye operasyonu li Suriye berdewam kir. Fakat ji vî saetê şûn de vî siyasetê karib bimeşîn ya jî nikarib bimeşînî gerek mere li vêya mêze bike. Anka Türkiye di axa Suriye'deyê li dora not kilometre ax destê Türkiye'deyê. Türkiye li bira wê heta kinga bisekine. İran, Rusya'yı hatta Kinga müsaade via bidin. Rejima Suriye ve Kinga şu Türkiye beşi şey ahamın derkevi. Vana perskireki mezin ez baverdikim siyaseta roşlata navine Türkiye jivi saati şunda servan perskireka yübümeşi. Di zamanê gelerî de dibêjin ku mirov xwedixê wertekê de gelo Tirkiye xwexista werteke nû de di siyaseta Sûriyê de û bi taybetî li tevayiya rojhilata navîn bi nêzîkahiya deklarasyona Moskovayê.
Ya, ki zaten vi arde rojata navin perskilek gelek zedenin o vi demedeji zaten van perskilek gelek zede de benji normal zedetir perskilek'nin Türkiye bir vana jiyana xo berdevam bike fakat anka hinki perskilek dine henüz bu Türkiye mesela İro Türkiye be İran u be Rusya ile tekiliki nezik çedike fakat mesela Amerika ve civiyar çi beji reveveri ki Amerika nüfte serkar biste seri salide Trump vazife devr bigri mesela Trump ev civiyar çi beji navbera Türkiye ve Amerika ve tekili vekbere bimeşin ya cinemeşin vana demek ki dine mesela vana ve iki dine bir peyvin fakat İro Türkiye ve operasyon Suriye ezbaverdeki minki inisiyatif girtesi xo le evke le roşlata navin peyveki heydi ve eğer hunderin organizasyonu ki nav devleta lura le beri her tişte le menü mezebkin eğer hun ne ve davet ne kiribinse hun devi menüde şiva xarnen Brez coşkun hal pişti deklarasyona Moskova'yı hatta diyar kirin ku le Astana le paytaxta Kazakistan'ı ve civînekî nû li dar bike ve navbeyna her sê devletan zêde Suriye jî bêd vê civînê de beşdarî bike. Amerika, Rojava, NATO divan civînan de ne amade ye. Tabloyek derdkeve pêş ku wekî ku tê xwestin ku Amerika, NATO, Rojava bête îzolekirin û Türkiye dibe bingehek ji bo wê yekê yani müttefikên wê bêne îzolekirin ku Türkiye duwem hêza mezin di NATO de ye. Gelo reaksiyon ber wê çerçevê de wê çabin Amerika, Rojava wê vê yekê ji Türkiye re qebûl bike. Bir persej Amerika ji rêveberi Amerika ji hat pirsandin gotin li Suriye'de li rojlata navîn de Amerika acaba izole dibin ya jî na derheqê vî mijarê de ez dişopinim li Amerika jî gelek münaqeşekî mezin henin mesela Amerika rojnamevanê Amerikan jî ji bo vî encamê rêveberiya Amerika suçlar dikin yani dibin politikayê Obama tesîra Amerika li rojlata navîn gelek kim kir li Suriye jî em Brez coşkun ev yek xwendina medyaya Türkiye bez di medya Amerikayê de jî destnîştê gelek cara tê destnîşan kirin ku Türkiye xwe ji îtîfaka bi Amerika re bi îtîfaka bi Yekîtiya Ewropa re dûr xistiye. Niha Yekîtiya Ewropa sîwanekî got li ser normên demokrasiyê li ser prensîpên demokrasiyê pêk hatiye û dibêjin Türkiye xwe nêzîkî norm û prensîpên demokrasiyê nakê ji ber wê yekê dûr ketiye heta derxistina Türkiye yan jî helbest wergirtina hemberê Türkiye'yê di NATO'yê de jî tê qise kirin. Xwendina di medyaya Amerika û Rojava de jî wisa ye. Rast naviya nabînim yani demek ki kinde ez bawer nakim mesela Türkiye ji NATO'yê bê derxistin ya ji Türkiye ji Yekîtiya Ewropayê ji tekiliya Yekîtiya Ewropayê bê derxistin viya mümkünata wan tuneyî fakat ez viya jî difikirim yani Türkiye niyeta wî ji NATO'yê derketinê jî tuneyî Türkiye niyeta wî ji Yekîtiya Ewropayê derketinê jî tuneyî fakat Türkiye derheqê du heb mesela de ji vî müttefikî xwe şikayetdar dibe vana mesela piştgiriya PYD dikin PYD û PKK ji bo me yekê vana jî hemberê me şer dikin ji bo müttefikiyê me wazîfeyê müttefikiyê nayînin jî ji bo viya şikayetdarin alternatîfê xwe zêde dike yani bir Rusya bir İran tekiliye çêdike ki ji bo alternatîfê zêde bibe fakat ez bawer dikim mana viya ne ew ki Türkiye ew ê ji NATO'yê derkevî yan jî Türkiye ew ê ji Yekîtiya Avrupa derkevê daha viya kar çeneke tiştekî wer ez bawer dikim ne mümkün e. Brez coşkun yani ne her wiha yani hewayekî sar têkiliyekî sar di navbeyna aliyan de heye û têkiliyên sar jî wisa dikin ku aliyê din jî ji xwe re li alternatîva bigerin. Ji ber ku di herema rojhilata navîn de ji dervî Tirkiyeyê jî welat hene ji dervî Tirkiyeyê jî aliyên gorolê dilêzin hene yani gelo Türkiye xwe tenê alî dibîne got
herema rojlata navîn de ji dervî wê pê ve tu alternatîvî tir tune ne ji Ewropa û Amerîkayê. Evet, yani tiştekî wertune rastî li rojdata navîn gelek devlet zêde henin û Amerîka, Avrupa bi van devleta jî tekîliya xwe berdewam dikin. Fakat li vir ekekî rewşekî nû heye heta îro derheqa rojdata navîn ya jî derheqa siyaseta rojdata Sûriye navbera Türkiye û yekîtiya Avrupa navbera Türkiye û Amerîka pir fikrekî cuda tune bû. Fakat anka fikrê cuda navvan de henin her du alî jî dixwazin wexta siyaseta xwe bimeşînin menfaatê wan çû qazedeyî vana bînin jî. Vî sarbûnê hinkî dinê jî belkî berdewam bike fakat em viya dibînin îro li rojhilata navîn tesîra Amerîka gelek kêm bûye. Eğer demek ki nüh de yani dema Obama'yı da dema Trump'ta Amerika jivi siyasete xo vi siyasete xo teknik siyasetteki nüh bimeşin yani bu xazı Suriye teybeti bi Suriye o geçti roşata navin tesiri Amerika disaz eder ki az baver dikim Türkiye yeksaneki nüh yukarı bu gere yani bir demeje vi siyasete xo bimeşini fakat enbiya bir nekin az verdi bejim yani navbera Türkiye o yekîtiya Avrupa navbera Türkiye û Amerîka ji 1995 heta îro ji 5 salî zêdetir ji 3 salî zêdetir tekîlî henin vana tenê bi ser mijarekî yani tenê ser mijara Suriye bi temamî ji ortê ranabe. Her du alî carna tekîliyê wan sar bibe carna tekîliyê wan germ bibe fakat ez bawer dikim vî tekîlî berdewam bike. Kek wiha bi her wiha aktörün din jî ê di herêmê de hene navendên din ên giring di herêmê de mesela Dünya Arebî, Arabistana Suudî, Türkiye heta îro bi Dünya Arebî re di nav tekîliyekî gelekî germ de bû. Niha bi nêzîkahiya li gel Îranê re dijberiyekî wisa de herêmê de jî li hemberê xwe peyda dike ger ez xwendina te di wê babetê de bigirim. Yani Dünya Arabi rastı via vakta bir peyvede heyi fakat vakta amle kade mezedikin via rastı nişan nadı yani via tenisler peyvede heyi mesela der hakkı Suriye'de Dünya Arabi siyasetteki tamami siyasetteki yekiti meşand ya ne meşand vakta amle mezedikin ver siyasetteki tüneyi her devlet livrafikteki navvande cuda heyi o livra ji siyasetteki yekitine meşandının. Em viya dibinin yani Suriye keke tişteki jimere bizelalin nişanda ve yekitiya Arabi ya dünya Arabi ya dünya İslam em bana bir peyved ettiğiniz zaman fakat vakta emle kade em rastiye mezedikin var tişteki tüneyi yani var tişteki tüneyi. Geleki spaz brez Vahab Coşkun akademisyen ku stüdyoya me Diyarbakır'a tür gelme. Temaşavanên hêja em bûya em hatin dawiya tewerame yekem tewerameyî duwem de em dê li ser xebata sivîl demokratîk û xebata alternatîvî demokratîk li Bakurê Kurdistanê li gel serokê giştî lê Partiya Demokrata Kurdistanê Bakur Sertac Bucağı bigirin dest. Jarek din silav temaşavanên hêja. Ji siyaseta der veya Türkiye em derbasî siyaseta navxweyî bi taybetî jî em derbasî rewşa Bakurê Kurdistanê bibin. Li Bakurê Kurdistanê rewşa xebata sivîl demokratîk çawa ye. Xebatên alternatîvî ya azadîxwaz demokratîk çawa ye. Em dê li gel serokê giştî Partiya Demokrata Kurdistanê Bakur bi rêz Sertac Bucaq bigirin dest. Kek Sertac destpêkê de bi xêrhatine germ bo bernameya basî roj û Kurdistan 24. Ez bi wê pirsê dest pê bikim. Tê gotin got di şer de di destpêkê de rastî tê kuştin. Em wisa dest pê bikin em rastiyên ku şer li Bakurê Kurdistanê derxistiye pêş bigirine desta gelo rewşa şer li Bakurê Kurdistanê çi bandora xwe li Bakurê Kurdistanê.
نها هون أبوكي أم دزانن پیشیدا پیواژویا آشتی بو روشا دموکراسی روشا مناقشه کردن به تایبەتی سەر پسکرێکی کورد gelek vekirî gelek eşkere û gelek daxwazin xwedî cesaret hebû bi taybetî hem aliyê hikûmetê de hem aliyê medyayê de heman alî de em bêjin yekrêziyekê hebû ku piskirêkî kurd bi avakî aşitiyane û demokratîk helbe niha piştî têkçûna projeya pêvajoya aşîtî ez bawerim siyaset her tişt û şer jî bin ew têkçûnê de maye û şer gelek roj bi roj dijwar dibe û wextekî mirov gotinên dewletê berpirsiyarên dewletê gudarî dike yani siyasetekî wisa tê meşandin ku em ê bikujin heta dawî kes nemîne û bi taybetî heyfkirtin yani dewlet ser behsa heyfa nabêje lê alî din de jî teqînin lê bajêran û bi taybetî kuştinên însanên sivîl û çêkirina hendekan sala çûyî yani niha îro em bêjin şer wisa tû ji tûn bûye ku mecal yani tû cî ji bo siyaseta sivîl û demokratîk nemaye û îro her du alî de jî silah her tişt tayîn dike û pirsa Kurd û Kurdistan û pirsa demokratîzabûna Tirkiye pirsa em ê bêjin gelek tişt didin hemû hatine paşxistin îro kes behsa perwerdeyî bi zimanî Kurdî jî nake û hemû tişt şunda dike wisa xuya kek sertaçnuha li Bakurê Kurdistanê bi taybetî wekî ku te diyar kirî piştî rewşa şer ji aliyê siyaseta hegemonyal ya Tirkiyeyê ve zimanê êrîşkarî zimanê şiddetê her tê bikaranîn tê gotin ku li Bakurê Kurdistanê jî ew kesên ku dixwazin siyaseta hegemonyal birêve bibin heman motîva bikartînin motîvên êrîşkariyê motîvên heyfê gelo wekî PDK Bakur wekî xebata sivîl demokratîkê ku dixwazin li Bakurê Kurdistanê birêve bibin hûn vê tabloyê çawa din niha em baştir dizanin ku ez bawerim hikûmet jî ew tişt baş dizane PKK jî baş dizane û Kurd û Tirk û herkes hemû siyasetmedaran baş dizanin ku bi tundî bi silah bi kuştin bi bombakirin bi hendekan piskirêkî Kurd hal nabe heta îro jî hal nebiye ji bo yekî pîwîst e siyasetekî din siyasetekî alternatîv bêholî pîwîst e em bi cesaret siyasetekî aşitiyane û demokratîk pêşva bibin hem hemberî dewletê hem jî hemberî PKK yani pîwîst e em alternatîvan bînin holê niha yek tiştekî gelek mühim heye heta îro dewlet serketiye ji ber ku tim tundî bikar aniye lê Kurd pîwîst e ew jî yani siyasetê xwe bigorînin çawa pîwîst e em Parti boçi hene, siyaset boçi heye. Ji bo jiyana insanên me yani em dixwazin insanê me li Kurdistanê neye kuştin. Em dixwazin welatê me bin tesîra silah û tank û topan da nemîne. Em dixwazin bi hezaran insanê Kurd welatê xwe terk neke. Em dixwazin Kurd nav aboriyekî aramî da bijin. Yani kek sertaç her wiha tê gotin ku li Bakurê Kurdistanê ev rewşa dawî rûdayî ku mesela kesên parlamenter ê gotêne girtin ên HDP Partiya Demokrasiya Gelan reaksiyonek ji aliyê xelkê ve nayê nîşandan hin alî wêna bi tirsa xelkê ve destnîşan dikin lê hin alî jî wisa destnîşan dikin dibêjin ev helwestekî xelkê ye helwestekî civata Kurd e got dixwaze ev siyaseta hegemonyal dawî bibe alternatîvên sivîl demokratîk aştîxwaz azadîxwaz dewletxwaz derbikevin pêş
او راسته او gelek raste ji ber ku xelkê me ji siyasetê PKK neraziye alî de jî bêdengbûna wî meselê tesnîn e bêdengbûna wî yani ew ku milletê Kurdistan siyasetê dewletê ku ew jî bi tund û dimeşire ji wî jî neraziye li herd û alî jî neraziye ji bo wî yekî jî ez dibêjim ew bêdengbûn mirov pêwîst e baş binirxîne yani ew bêdengbûn ji bo herd û alî jî pêwîst e bidin berçav ji ber ku milletê Kurd çareserî dixwaze demokrasî dixwaze û jiyanekî azad û wekev dixwaze bo wî yekî jî ez wisa bawerim ku ew bêdengbûn û ew mesele hinek şaş tê fehm kirin. Belê ger gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bêdengiya xwe ji bo nêzîkahiya bi xebata sivîl demokratîk xebata azadî xwaz demokratîk a Kurd vegerê dide. Wekî PDK Bakur ji bonî pêkanîna ve hest û helwestên gelê Kurd hûn çi hewlan didin? Niha tabii pêwîst e yek em yeketiya xwe pêk bînin xebatekî bi proje û xebatekî vekirî û eşkere û aşitiyane bi kar bînin alî din de pêwîst e em helwestê xwe hemberî tundî û silah jî eşkere bibêjin ji ber ku heta îro tundî pirsgirêkî Kurd li Kurdistana Bakur hel nekiriye û îro jî em ketine demekî ûsaya de eger Kurd xebatê xwe bi siyaset bi siyasetekî sivîl û aşitiyane û demokratîk bimeşîne wî çaxê ez bawerim milletê Kurd milletê Kurdistanê piştgiriya ew helweste siyasî bike û em ê serkevin û tu alternatîvê me din jîdîne ji bo wî yekî jî pêwîst e em siyasetê xwe û projeyê xwe li ber gel eşkere bikin. Yani projeyê we bi xwe hene birêz bûcak. Projeyê we wekî KDP Bakur hene ji bo wê yekî. Niha projeme çi ye? Projeme yekemîn ew e ku em dixwazin yekêtî nav hemû PDKyan ku insanê me ku hemû xwe wekî PDKyan dihesibînin yeketiye wanan pêk bînin û peywendiyê xwe li gel rêxistinin din a Kurdî partiyên û hereketê din xwetir bikin ji ber ku ihtiyaca siyasetê Kurd ji bo pir partayetî heye ji ber ku heta niha ew hegemonî hebû yek partayetî hebû bo wî yekî jî ew mesele ser neket bo wî yekî jî gelê me gelek fehm bike û em ew proje jî em bidin fehmkirin ku ihtiyacı milletê Kurd ji bo pir partayetî yani siyasetekî pluralizmê li Kurdistana Bakur heye tenê ew siyasetekî plural dikare pirsgirêkî Kurd hel bike ew alternatîv jî çi ye siyasetekî sivîl û demokrat û em jî ji bo wî karî amade ne Kek sertaç niha tê gotin ku siyaseta Ankara'yı ev ku tevgera Kurd pirsa Kurd di çerçeveya di daireya tundî û tujî û şer û çekdariyê de heps bike. Kurd xwe tenê dwir de bêne ziman yani riyên sivîl demokratîk dûr bikevin. Ji ber ku çend Kurd bi riyên sivîl demokratîk daxwazên xwe bêne ziman piştgiriyeke navxweyî û piştgiriyekî navdewletî jî zêdetir dikarin bigirine desta helwesta we di wê babetê de çi ye? ew rast e yani eger Kurd bi avakî sivîl û demokratîk dîtina xwe diyar bike projeyê xwe diyar bike û tenezzülê tundî û tenezzülê ew siyaset ku dewlet dixwaze me navê wî çerçeve de heps bike îtibar neke û siyasetekî din siyasetekî nûjen bidomîne ez bawerim em ê serkevin wekî cenabê te jî li vê de diyar kirin. Belê ger pêwistiya bi siyaseta azad bi siyaseta bihêz sivîl demokratîk heye birêz bûcak. Li gora agahdariyê me di helkeftinekê de îro çendîn rêxistinên siyasî ên Bakurê Kurdistanê ji bo bibîranîna
دکتۆر سعید چروکەیە و لە باشووری کوردستانی شەهید کرد ئەو هەلکەفتن لەدار کرد گاوا کو چالاکیین و وسا بە هەڤوو دوورە ئین ڕێخستنین سیاسی باکووری کوردستانی لەدار دکەون هەستێ خەلکێ چینەت ڕاستە ئیرۆ مەلە ئامەدەی لە دیاربەکرێ ئەو بیرانین پێکانی ئەم بێژن ئەو پێنج پارتیک و ئەو هەفکاری ئەوان ژ ساڵێکی زیێدەتر بە هەبرا دۆمینن و ئەمژی ناودانە حرەکەتە ئازادی پاک و پاک کورد و پەسەکیە ناودای ئەم پێنج پارتینە ئەو کاروبار ئەم دۆمینن لە ئیرۆ لە ئەو جیبینەدا هەموو کوردستانیان بەشدار بوو یانێ ئەو کێمە هەلوەستێکێمە نینە کو ئەمێ پرۆپەگاندای هەرکەس پرۆپەگاندای پارتیە خۆ بکە هەرکەس کارێباری خۆ دکە لێ سەرپرسکرێکی کوردستانی بووندا ئەم دخوازن بە هەبرا کار بکەن ئەو کاروباژی gelekî mühim e eger ew karûbarê me yê hevkarî em ê serkevin û em ê xwe bin ez bawerim karûbarê me hesantir dibe. Siyaseta hegemonyal ya ku te binav kirî kek sertaç helwesta wê ger yani hevkariyekî wisa alternatîv derkevî wê çi bê? Niha tabii ew ew bîraderên me yani cenabê we dibêje hegemonyal yani ew bîraderên me PKK'yan pir partayetî maalesef naparêzin yani qebûl nakin lê li tu dünyayê li gel iktidarê yek partî tiştik heta îro neketiye ser. Mesela wekî nûmune welatên reel sosyalizm yani welatên şerqî em bêjin welatê îttihadî wekî berî de digotin wekî Sovyet wekî Almanya şerqî û welatên din. Li vê derê jî ew tişt ew siyaset ser neket. Ji bo wê yekî jî pîwîst e Kurd rêya xwe riyê xwe û mêjiyê xwe ber bê rojava bikin. Yani em îro meze dikin kîjan welatan pêşketiye welatên demokratîk wekî Yekîtiya Ewropa wekî Amerîka lê gelo eger ew nûmune heye boçi hewcedariya milletê Kurd heye ku welatên dîktatorî wekî nûmune wekî mînak bigirin. Mesela wekî İran wekî Sûriye wekî Iraqî kevn em ê bêjin wekî welatê li Rojhilata navîn êdin wekî Koreyê Bakur yani em dibînin ki li wî welatan da gel neraziye gel têperçiqandin û pirsgirêk jî hel nabe. Bo wê yekî ez wisa bawerim ihtiyacî me ê Kurda ji bo welatekî demokratîk welatekî navî de polîtikayekî pluralîst heye ku herkes bikare azad be fikrî û ramanê xwe bibêje û azad be herkes azad be ku rêxistinê bi rêxistinê xwe xebat bike yani welatekî nûjen welatekî demokrat wekî li Yekîtiya Ewropa wekî li Amerîka û yan jî wekî li Kurdistana yan jî wekî li Herêmê Kurdistan yani demokrasî bo me bo Kurdan zor pêwîst e û pêwîst e ew wî demokrasî li welatê xwe bicih bînin. Kek sertaç niha dewlet bi egera tund û tijiyê bi egera ku çek destê wan diye li hemberî PKK li hemberî hawirdora PKK jî bi awayekî tund bersiva xwe dîwan. Lê ger di qada sivîl demokratîk ya Kurd de partî ne Kurd, partiyekî Kurd, partiyên dinê Kurd, alternatîvên Kurd, sivîl demokratîk azadî xwaz bihêz derkevê. Dewlet wê helwesta wê li hemberê alternatîvekî wisa Kurdî wê çawa be. Em helwestê xwe û siyasetê xwe li gor dewlet heya nakin. Em dîtina xwe, fikirê ramanê xwe diyar dikin. Çawa em fikirê ramanê xwe li Kurdistanê diyar dikin, li hemberê dewlet jî diyar dikin. Eger Türkiye, hikûmetê Türkiye dixwaze demokrasî li Türkiye û li Kurdistanê geş be pêwîst e ew jî şertên demokrasî bicih bîne. Yani ew kesin ku bi avakî demokratîk û sivîl dîtin û ramanê xwe dibêjin
او وکیویا مثلا وکی ام وکیویا ملتی کت تخازن ما في چاره نووس اکت ملتی کت تخازن ما في خوب بخو اداره کرن دخازن او دخوازانان امکانن با آواکی دموکراتیک و سیاسی بکار بینن اگر دولت ترکیه وی کاری و باری ما قبول نکه zarar bir çağı demokrasi ve azadi li Türkiye dibine bu yeki es hebidarım ku kalbedestin Türkiye'yi ev tışla bibine çünkü ihtiyacı Türkiye, ihtiyacı Kürdan, ihtiyacı Kürdistan hamu kes luku bebese bela bebe ihtiyacı mahmuyan demokrasi azadi ve kebi heye. بله لباکوری کردستانی جبو گو او تشتین گو تا کرم کری پیک ورن او چرچوه و دیتنین کو تا گو تی ده سیاست کی آلترناتیوی پیک وری پده که باکور دناف حودان دایه یانجی آماده بارکی وسا هلگری سر Tabii hebuna meji zaten eva. Eğer em hazır nebin bari Kurdistan kujibo mekhabateki rumete piroza em amadene ev bar li serxo bigrin le alternatif buna me ne dijayetiye hem beri rexistinin Kurdinden PKK'ji dahil. Alternatif buna me bi siyasete. Yani em duxazın siyaseteki cuda peşkeş bikin ev siyaset bi zori em naxwazin kabul kirin bidin em duxazin bi proje bi xebateki sivîl bidin kabul kirin o em hêvî darin hemû hêzin Kurdistanî û hemû hêzin Kurd û hemû insanê me Kurd piştgiriya ew siyasetî demokratîk û sivîl bike. کک سرتاش نها گاوا گمروف ل تابلویا باکوری کردستانی تماشا دکی گاوا لوینه باکوری کردستانی تماشا دکی وینه کی مخابن تاری درد که وی پیش گلو هن سینیالین روناهیه هن تیریجین کو بکاردن وی روشه یعنی الگورا بهوریا و گو او روش بیگو هرتن هن سینیالین هنه Tabii ev vazifeyi me yekeme rewş bê guhartin em ji bo guhartina rewş ji bo qetandina rojên tarî ji bo rojên ronahî ji bo rojên pêşkevtî û aramî dixebitin ew armancê me ye û em ji bo wî bi sabir bi jêhatî bi aqilane û bi siyaset em ê mecburin kar bikin ji ber ku tu alternatîve din ji bo milletê me li Kurdistana Bakur nîne ji bo wî yekî jî em ji gelê xwe bawerin em ji xwe bawerin em hemû Kurdistaniyan bawerin û em hemû rêxistinên Kurdistanî wekî dostê xwe wekî mittefikê xwe dibînin û em hêvî darin em bi hevra ew tiştan pêk bînin dibe ku wexta pêk anîna wî da hînek alozî jî çêbe hînê neheqî jî li ser me jî çêbe lê ew tiştekî normal e. Tiştê mühim ew e ku em bi avakî din ew siyaset bidomînin û bigêjin armancê xwe. برێز بووجا هەروەها لە باشووری کوردستانی لە هەرێما فەدرال ئا کوردستانی خاباتین gelekî berfereh ji bonî peyvajoya serxwebûna Kurdistanê êgo birê ve diçin hene diqadîn herî cuda de hem navxweyî hem navneteweyî jî. Gelo ev peyvajo bandorekî xwe erênî li Bakurê Kurdistanê heye û ger hebe ger ez nirxandina te divê çerçeveyê de bigirme. Belê. Niha tabii heqê milletê Kurd heye li bo mafê çarenivîsî li gor mafê çarenivîsî dewletê xwe hebe. Îro ew firsand ew pêvajo li Kurdistana Başûr heye. û ew firsand û ew xebat û bi taybetî bi serokatiya birêz Mesûd Barzanî hemû Kurdên Bakur kelejan dike. û ez wisa bawerim ew tişt ne tenê li Kurdistana Bakur. Li hemû peçeyên Kurdistanê ew kesên ku Kurdistanîna welatê xwe hez dikin gelek kelejan dike. Ji ber ku ihtiyacê me Kurdan. Em li ku bibin sebeba bibin. İhtiyacê me hemûyan dewletekî heye. Eğer devletekî servoxa li Herêmê Kurdistan pêk be ew qazancekî mezin e ji bo hemû Kurdan ji ber ku em dizanin wextekî ew proje serkeft wî çaxê Kurd bi xwedî nînin.
بله. او خدان دولت و فرق ناکه بله گلکی سپاس برای سرتاج بوجاق سروک گشتی یه پارتیا دموکراتا کردستانی باکور گوش دیاربکری ترکیه سپاس خوش گلک سپاس تماشاوان هجاب وی آوایی ام هاتن داویا برنامه می ایرویا باسی روش حتی برنامه یک دینا باسی روش هر شادو